Artêşa Iraqê deverên xwe yên sînorî bi Sûriyê radestî Heşda Şabî dike. Di daxuyaniyeke rojnamevanî de berdevkê bi navê Hozên Erebî li deverên cihê nakokiyê Mizahim El Huêtê ragihand ku hêzên Iraqî xwe ji navçeyên Şengalê yên sînorî bi Sûriyê vekişand û milîsên Heşda Şabî li şûna hêzên artêşa Iraqê li heman deverê bi cih bûye. Erê di vê derbarê de El Huêtê berdevkê bi navê Hozên Erebî li deverê got, Radestkirina Iraqê ji deverên sînorî bi Sûriyê re, Ji bo Heşda Şebî armancên Îranî li paş wê yekê heye. Ameje kir ku welatê Amerîka agedar e li ser liv û tevgera ku li deverê çêdibe heye. Şêx Mizahim El Huweyte her wiha di heman daxuyaniyê de eşkere kir ku ferman ji firqeya nihan ya bi ser artêşa Iraqê ve ya ku li rojavayê Şengalê dimînin hat ku xwe ji deverê vekişînin berev sînorê devera Kerkûkê heta ku lîwaya 15 ya bi ser mêlîsên Heşda Şebî li cihê wê bi cî bibe. Eşkere kir ku armanc ji vê tedbîrê ew e ku ev dever devereke estratejîk e ji liv û tevgera Îranê û riya şandina alavên leşkerî û çekdarên Îranî ji bo nav xaka Sûriyê ye. Ji ber vê yekê ev ferman ji aliyê welatê Îranê ve hate standin ku Heşda Şe'bî li ser sînorê Iraqê bi Sûriyê re bi cî bibin. Serbar kir ku wan welatê Emerîkayê derbarî vê yekê agedar kirine. Li Şengalê PYD û pkk îdîaa avakirina rêveberiyeke xweser dikirin û birêvebirina wê navçeyê. Piştî artêşa Iraqê derbas bû, di rûbirûbûn û tunakokî di navbera wê û artêşa Iraqê de rû nedan û bi zelalî ragihandin ku erkê wan li Şengalê bi dawî hat. Ji ber wê yekê ew ê xwe vekişînin û bi hezaran ji çekdarên wê tevlî Heşda Şe'bî ya Iraqî bûn.